ev 26-27 salin hemşiretiye dikim. Diber min nivîsiye lê bi Tirkî min nivîsî. Dûra min xwest ez derbasî zimanê xwe bibim ji ber ku zimanê min wek mala min bû. Min xwe di Tirkî da li mala xwe hîs nedkir. Min weke ku li derva me hîs dikir. Niha ez bi Kurdî dinivîsînim, ez dizanim ku li mala xwe me. Pirtûkamna yekem helbestên bi Tirkî bûn, navê wê Sanak Yalnızlık bû. Dûre şevdank derket, şevdank helbestên min ên ewilên Kurdî bûn. Herçiqas ji bo min gelek kêmasiyên wê hebin jî, dîsa jî helbestên min ê cara ewil derketin bûn. Dûre Sorxêlî hatin, çîrok hatin vê pirtûkamna dawî jî çîrokin, çîrokên Kurtê çîrok, keştiya tijî xem. Min di ciwaniya xwe da piranî çîrokên li ser jina ji alî mêra da hatine nivîsîn xwend. Ji min re kêmasiyek dihat, min dixwest ku ez bi çavê jinê çîrokan bixwînim. Axlemîn jî çîrokên jinên Kurd min xwest ez bi zimanê Kurdî binivîsim. Ji ber wî jî min biryar da ez çîrokên xwe jî bi Kurdî binivîsim. Ez di çîrokên xwe de tenê behsa gund û jinantiya li gunda, jinbûna wek ku heta niha tişteke folklorîk hatiye ziman, jin weke amûreke folklorîk têda yanî ciyê xwe girtiye di çîrok an romana da. Min xwest ez vî tiştî bişkênim. Jinên Kurdên modern min xwest ez binivîsim ji ber ku jinên Kurdên modern gelekin û êdî çîrokên dinê bila di ciyekî de bisekinin vê demê em binivîsinin. Ji ber ku her nivîskar şehedê dema xwe ye. Jinên şoreşger ez dinivîsînim ji ber ku ew qas di şoreşekê ew qas li ser milê jina dimeşe, gerek şehediya vî tiştî hebe, gerek nivîsa vî tiştî hebe ku mayînde be. Ez jinên karker dinivîsînim, jinekê ez bêjim karmend de dinivîsim ya dayîkeke aştiyê dinivîsim. Dixwazim ku bi her awayî jinên Kurd binivîsim. Li dervebûna wan di nav xebata da zêdetir enerjiya wan ji me zêdetir heye. Weku em qet nanivîsin an tiştên ku em dinivîsin qet ne hêjayê xwendinê ne belkî bêzanîn lê ji ber ku behs nayên kirin, ji ber ku li ser xebatên jinan axlemîn jî jinên van salên dawî dinivîsin. Li ser xebatên wan tiştek nayê gotin, nirxandineke berbiçev, nirxandineke baş nayê kirin. Ji ber wî jî jin mixabin di vî warî da piranî bi tenê ne. Îş li ser milê me bi xwe dimîne. Li ser milê me ji ber ku gelek tiştên din jî hene, em kêm dimînin di vî warî da û dîsa qat ji mêra ra dimîne. Mijarekê gelek bala min dikişîne, çi li beşên Kurdolojiyê, çi li zanîngehên Awropa yan li deverê dinê xebatên li ser nivîsên jina, roman, çîrok, helbest ez bêjim gelek kêmin. Piranî ez dinêrim li ser milê weşanxaneyan dimîne, ew jî heta ne weşanxaneya min be, kes behsa xebatên min nake. Ev pir bala min dikişîne, vî tiştî jinê û nivîsa jinê vedişêre mixabin. Li gel helbesta min mîzah jî nivîsiye. Salên dirêj min hem nivîsê xwe yê mîzahê nivîsî di hinek malperan da, hem jî di şanoyê de min skecên mîzah nivîsî, hem jî di senaryoya axu jiyana sîtkoma televizyonê bû min senaryo nivîsiye. Belê di çîrokeke min da strana şivanperwer xanima min derbas dibe vê stranê tim pir tesîr li ser min kiriye. Di wê derê da jinekê xwe nabêje lê ez müdaxaleyê wê wan peyva dikim, ez derdê xwe ji ser wê re dibêjim û ez gotina xwe dibêjim. Em bi zimanê xwe dinivîsin lê tenê em tiştekî dixwazin. Dayîkên Kurd, jinên Kurd bila xwedî li zimanê xwe derkevin.
berê mêrên Kurd jî biraz xwedî li zimanê xwe derkevin lê bila jinên Kurd zêdetir xwedî li zimanê xwe derkevin ji ber ku çand bi jinê, bi dayîk, bi xwîşk derbasî zarokan dibe. Em niha binivîsin û kes nexwîne an kes van tiştan nizanibe. Em ê wek ku me beredayê nivîsarîsî be, wek ku me ji valahiyê re nivîsan dibe. Tu kes naxwaze vî tiştî bibe ji ber wî jî her çi qas di nava civakekê da, di nav civaka me Kurda da çi qas Kurdî zêde be, ew ê ew qas jinên Kurd motivasyona wana nivîsandina Kurdî çê bibe. Ji ber ku her nivîskar ji bo xwendinê dinivîse. Ku bizanibe neyê xwendin, nayê xwendin, ew ê nivîskar nenivîsin. Tenê daxwaza min ev e ku herkes bi zimanê dayîka xwe biaxive. Mîna ku Fatma Gül Berktay jî gotiye, jinbûn û nivîsandin gelek zehmet e. Ji ber ku berpirsyariyên me pir zêde ne. Ez bi xwe hem dayîk hem karekî gelekî zorê fermî dikim. Hem jî nivîs hem jî xwendin mecbûrî yani bê xwendin nivîs qet nabe. Van tişta hemûya serkeftî bi hev re rêvebirin gelekî pir zor e. Vêca di vir da vî tişta dertê ferqa me û nivîskarên mêr dertê. Em dema dinivîsin, em difikirin gelo em ê di kîjan navbera karê malê da, karê zarok da, an karên xwe dinê da, em ê di kîjan navberê da fersendekê bibînin, binivîsin an bixwînin. Ji ber wê nivîsandina jinê pir bi qîmet e ez dibêjim. Ji nifşên nû yên niha ra ji jinên Kurd ra ez pêşniyar dikim ku bi zimanê xwe binivîsinin. Belê hûn pir xweş dikarin binivîsinin, potansiyeleke pir xweş di jinên Kurd da heye. Nifşên niha gerek tenê heyranokan bixwînin ew ê fehm bikin ku jinên me çend sed sal berê van tiştên xweş nivîsîne û derfetê wan qet tunebûne. Niha derfet jî gelekin dikarin gelek berhemên xweş bidin, dikarin gelek xebatên xweş bikin.